Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû li ser min pêşberî we ne. Xweda hez ke înşallah îro em ê dest bi tefsîra Sûrê Murselat bikin. Estaizu billah. Vel murselati urfa fel asifati asfa wen naşirati neşra fel farikati ferqa fel mulqiyati zikra udran ew nuzra innema tuadune lewaqi. Sond bi wanên li pey hev tên şandin. Vêca bi wanên dijwar ku her tiştî tarûmar dikin. Bi wanên ku heqiyê belav dikin. Bi wanên ku ji hev veqetînin. Bi wanên ku bîranînê tînin. Ji bo ku xelqê hêncetpir bikin an jî wan bitirsînin. Bi rastî ew qiyameta ku peymana wê ji we re hatiye dayîn teqez dê bibe. Van her heft ayetê ewil de Rabbê alemê bi hinek qeweta sond xwariye. Û di pişt van de jî Rabbê alemê ji me re ferman kir û got, Got muheqqeq misoger ew ê ew qiyamet rabe. Di van ayetê han de ku Rabbê alemê ji me re got El murselat, El asifat, El naşirat, El fariqat, El mulqiyat ku Rabbê alemê bi vanakê sond xwar, ev nakê sifet in. Lê belê sifetê çi ne, Rabbê alemê behsa çi dike, di vir de ji me re beyan nekiriye. Ji bo vê yekê alimên Îslamê li ser van hinek ray anîne ziman. Înşallah em ê ji we re behsa van bikin. Hineka gotine ev nakê milyaket in, hineka gotine ev nakê ba ne, yan jî ayet in, yan jî pêxember in. Bi vî şeklî gelek ray anîne ziman. Înşallah em ê li ser vanakê îro em ê bisekirin ka di vir de Rabbê alemê ji me re çi hinariya ji me re dide, em ê behsa wê ji we re bikin înşallah. Alimên Îslamê exleb gotine meqsed ji murselatê mana ba ye. Wel murselati urfa. Her wekî Rabbê alemê di ayet nedî de jî gotiye estaizu billah her wekî vê ayeta han gotiye ve huwellezî yursilu riyah. Di vir de yursilu mursel mana ê hatiye şandin. Di vir de jî Rabbê alemê gotiye me ê go ew ê go baya dişîne Xweda ye. Meqsed ji vê jî ji vê ayeta han jî gotine evnakê ba ye. Rîhun asîf wel asîfatî asfen. Ayeteke dî Qur'anê gotiye rîhun asîf. Ew bayê gotê vir de asîf vir de mana bayê ka hatiye bikaranîn. Dîsa mane ji vê yursilur riyahe fetuthiru sahaben. Ew ê ku ba şandiye ji bo xatirê ku ewra rake. Her wekî van ayetê hanekê di gelek ayete de ku Rabbê alemê behsa bayê kiriye, ji ber vê yekê jî alimê Îslamê bi gelemperî gotine meqsed ji van ayetê han Rabbê alemê gotiye meqsed ji bênakê bayê ebnakê sifetê bayê ne. Malûm e gotine ev murselat û asîfat ba ne, ji ber ku ebnakê sifetê bayê ne. Lê gotine naşîrat û farîqat ebnakê jî milyaket in. Yani gotine milyaket in, divê ji bo vê nakê jî gelek delîlê xwe ayne alimê Îslam. İmam Zemexşerî Xwedê jê razî be, gotiye meqsed ji vanakê milyaket. Ji ber çi jî? Ji ber ku milyaket jî di pêkanîna Rabbê emrê Rabbê alemê de weke bayê ne bilez. Yani meqsed ji vanakê ji te re bêjim yanî milyaket in. Û milyaket dema ku em bêjin yanî em bêjin perê xwe baskê xwe vedikin her wekî bayê bayê wisa em bêjin diçin gotine meqsed ji bêrakê jî yanî milyaketê. Ya jî gotine yanî we naşiratî neşra milyaket tê malûm ê ku bela dikin çi bela dikin gotine milyaket ser rûyê erdê em bêjin şeriata Xwedê bela dikin wehya wê bela dikin û gotin wel farîqatî ferqan ê ku em bêjin. Yanî divekatînin ew nakê jî bi vê wehya hanakê ferq û heq û batiliyê, kufr û cehaletê ji hevdu divekatîn. Îmamê Razî jî Xweda jê razî be gotiye yanî em bêjin yanî erê çiqas gotina melaîketê jî lê belê mexsed ji vê ba ye. Yanî mexsed ji binakê ba ye. Her wekî wan ayetê ku faskê nîme xwend ji binakê gotiye em nakê ba ye. Êdî malûm e ba jî du qismê bayê hene. Yek jê bayê rehmetê ye, êdî jî bayê ezabê ye. Nexla ku dibêje asîfa ji bo wî bayê ku em bêjin yanî bi rengê ezab tê. Her wekî Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de dema behsa qewmê Ad dike dibêje me wanakî em bêjin me bi bayekî me we me wanakî me helak kir. Îdî mexsûd malûm ji venakê jî em vê fêm dikin û Rebbê Alemê yanî ba û ji te re bêjin bahoz ev tev bin emrê Rebbê Alemê de ne. Malûm e di vê ayeta han de jî ji bo bayê gotine ew baya ku avisker yanî em bêjin malûm e ba her wekî çawa ku em bêjin di navbeyna mêr û jin de mê û nê de çawa ku em bêjin yanî minasebet çê dibe û ku em bêjin encama wê de em bêjin ji bo heywana em bêjin çêriyê wan çê dibin ji bo însana zarokê wan çê dibin ba jî di navbeyna dara de geya de di kaînatê de ew jî bê wezîfa han dibîne bi vê jî kaînat em bêjin yanî darê wan e em bêjin giyayê wan e şîn dibin fêkî didin. Wezîfeke bayê jî bi vî şeklî heye. Her wekî Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz jî gotî wa erselna riyahe lewaqih me bayên ewrhilgir û avizker şandin vî şeklî yanî wezîfeke bayê jî bo ewlakê jî avizkerî ye. Êdî Rebbê Alemê bi vê jî yanî qewet û qudreta xwe nîşanê me dide ser wê erdê. Malûm e bi vê baya hanekê ewr ewr ew ba ewra dibe wan ciyê ku hewceyiya pêdiviya baranê li kur heye ew ba em bêjin dibe ku wê derê. Malûm e dema ku hewa germ dibe ji te re bêjim ev av em bêjin wisa dikelin ew buhara avê bi asîmana de bilind dibe dibe baran bi şeklî ewr çêdibin ev baran jî wan ewra li kaînatê bela dikin. Ev nakê ji bo ji bo em bêjin însaniyetê tiştekî zehf muhîm e. Êgo vê dike Rebbê Alemê, êgo baranê tîne, êgo bayê tîne Rebbê Alemê, Rebbê Alemê baxisûs bala me dikişîne bar vê nakê. Êdî malûm e mexsed ji vanekê em bêjin dibe ku em bêjin ev mursel wel murselat êgo hatine şandin dibe ku ba be, dibe ku milyaket bin, dibe ku pêxember bin. Malûm ev tev hatine şandin. Yanî ji ber ku yanî çi hatiye şandin ayetê de bi xisûsî nehatiye beyan kirin ev mana tev jê derdikevin. Yani ew ew Rebbê ku ba şandine ji bo ji bo em bêjin aboriya însana. Ew Rebbê ku milyaket şandine ji bo xatirê wehyê ji însana re bînin. Ew Rebbê ku pêxember şandine ji bo xatirê ku însana şiyar dikin. Îca mexsed ji dilekê malûm e Rebbê Alemê van tişta tevveka ji me re sond xwariye îca ji bo çi sond xwariye ji me re ya muhîm ev e. Êdî malûm e di vir de jî di ayetê de ku Rebbê Alem got wel murselatî urfe ev urf jî ji ma'rûf ji vê tê yanî qencî. Ew ê ku bi qenciyê hatine şandin. Malûm e yanî milyaket jî bi qenciyê hatine şandin ku wehy ji însana re anîne. Û pêxember jî bi vî şekilî bi wehyê hatine şandin Rebbê Alemê bi serdemî wanekê însaniyet şiyar kiriye û wehyî bela kirine. Bi vî şekilî Rebbê Alemê rehma xwe li însaniyetê kiriye. Û ji te re bêjim eger ba be bi ba jî bi qencî şandiye. Malûm e ba ji bo heyata însana çiqas tiştekî muhîm e. Îro fen û em bêjin ilma îro jî ev nekê însana dahiye zanîn ku çiqas tiştekî em bêjin muhîm e. Îca asîfat jî ew ê ku em bêjin yanî wan bayên wan wan bayê ku dijwar yanî mexsed ji bêlekê ew ba dema ku bi şîddet were em bêjin ew bayê ku rehmet e çawa dibe ezab. Em bi vê jî Rebbê Alemê yanî malûm e erd û asîman em bêjin erd erdê ser û bin dike bi van bayê hanekê ku di tarîxê de jî tarîxa însanetê her wekî qewmê Ad û Rebbê Alemê bi sexxerha aleyhim seb'a leyalin we temaniyete eyyam husumen feteral qewme fîha sar'a keennehum a'cazu nexlin xawiye fehel tera lehum min baqiye. Ew qewm Rebbê Alem bê helak kir. Tiştek ji wan nema bi çi cî vê bayê xenek yanî ba dibe ku rehmet be jî dibe ku ezab be jî ev nekê Rabbê alemê dema ku bixwaze yanî bi vê bayê jî vê bayê ku em bêjin rehmet dikare bike ezab jî. Îca malûm e ew ê ku wisa bela dikin we naşiratî neşra Rabbê alemê bi wê jî sond dixwe. Malûm me got dibe ku ev nekê yanî ba be jî dibe ku milyaket be jî ji te re bêjim dibe ku baran be jî Rabbê alemê ev nekê tevek bi şeklî yanî bela dike ji însaniyetê re em bêjin vanekê bela dike. Rabbê alemê bi vê jî sond dixwe. Fel farîxatî ferqa ê ku bi waneyê ku ji hev ji hev veqetînî malûm e çi ji hev veqetînin heq û batilê ji hev veqetînin. Rabbê alemê bi van jî sond xwariye. Mesela Rabbê alemê peygamber şandine ji bo xatirê heq û batilê hevdu veqetînin û Qur'an şandiye. Malûm e naveke Qur'ana pîroz jî Furqan e. Furqan çi ye? Ew ê ku heq û batilê ji hevdu veqetînin Rabbê alemê bi vê jî sond xwariye. Û felmulqiyatî zikra bi wanên ku bîranînê tînin. Malûm e zikr mana bîranîn e, mana şîret e. Malûm e ev zikrê hanekê dibe ku Qur'an be, dibe ku waaz û nasihet bin, şîret bin. Mesela Rabbê alemê di Qur'ana pîroz sûreyê Cum'e de gotiye çi? Gotiye ya eyyuhellezîne âmenû idâ nudiye lis-salâti min yewmil cum'e fes'ew îlâ zikrillah. Bê baş zikrê Xwedê ve baz din. Di vir de jî zikr heye, mana zikr. Di vir de zikr mana çi ye? Mana limêj e. Yanî zikr dîn, dîn zikr e, wehy zikr e, Qur'an zikr e, limêj zikr e. Tiştê ku Rabbê alemê bîra me tînin ev tev zikr. Rabbê alemê vê bîranîne em bêjin ji me re şandiye ev nakahanekê. Ev bernameya ku heyata me em li gor wê nake be'd li gor Qur'ana pîroz e. Ha Rabbê alemê vê ji me re şandiye. Ew ê ku em bêjin vê kîtabê vê zikrê ji me re dişîne îlqa dike Rabbê alemê ji me re şandiye. Rabbê alemê bi vê jî sond xwariye. Malûm e ev jî şerefeke mezin e ku Rabbê alemê ev Qur'ana hay pîroz ji me re şandiye ji bo xatirê ku em riya xwe bibînin. Delîl her wekî di dersê me yê derbasbûyî de ji bo me got Rabbê alemê sûrê Fatihayê de dema ku em dua dikin em bêjin ihdina siratal mustaqîm ya Rabbê tu riya qenciyê ber me bixe, riya hîdayetê ber me bixe. Em em dua dikin ji Rabbê alemê re. Rabbê alemê sûretê duyem sûretê Beqere de ji Rabbê alemê bersiva vê dua me dide û dibêje ey ew însanê ku riya hîdayetê ji min xwestî riya hîdayetê ji min te ji min xwest ha zalikel kitabu la reybe fî huden lil yanî ew kitaba ku riya hîdayetê nîşan de ek kitab e ku tê de ti ti em bêjin guman û şubhetê de tune. Ca Rabbê alemê ev kitaba hanekê bi şeklî ji me re şandiye. Uzren ew nuzra Rabbê alemê ji bo ku em bêjin xelqê hêncet pir bikin an jî wan bitirsînin. Malûm e însan roja qiyametê dema ku Rabbê alemê jê dipirse. Dibê ka te em bêjin ji bo çi te evîtiya min nekir, ji bo çi em bêjin tariya min neşopan, ji bo çi te guhdariya pêxemberê min nekir? Îca însan uzra mazeret têne ziman. Ya Rabbî işte me nizanîbû me ew nekiribû. Îca Rabbê alemê ji ber ku ayeta berî li derbas felmulqiyatê zikra. Rabbê alemê zikr şand, Qur'an şand, pêxember şand. Ti hênceta însana wê rojê namîne. Rabbê alemê van van pêxembera ji wan re şandiye. Ji xwe ew xwe jî dê îtiraf bikin. Bi kullema ulqiya fîha fewcun se'elehum xezanetuha elem ye'tikum nezîr. Dibe çi cara ku însan werin avêtin nava agir, nava dojehê cehennemê dibe li devê derê cehennemê ew xizmetkarê em bêjin Rabbê alemê ku texsîs kiriye ji bo cehennemê ew wezîfedarê wê neke ji wan însanê ku tê avêtin nava cehennemê dipirsin dibe gelo ti hişyarker ji we re nehat kesekî ji we re negot yanî haşa hûn bêj tu dûbêz kiribûn vir de ne. Qalû bela qed ja'ena nezîrû fekezzebna bêjin ya Rabbî dore ji me re hat lê belê me wan dara wan me guh neda wanekê ji bo vê em birin وقال لو كنا نسمع نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Eger me guh dabûna wanekê eger em bi aqil bûna ji xwe ne li vir bûn îşê me li vir çi ye? Ji ber ku me guh neda wanekê. Îca Rabbê alemê ev qas pêxember û ev qas wehy û kîtab şandine ji bo xatirê ti hênceta însana nemîne û ji bo xatirê em bêjin wan şiyar bike nuzren ji bo xatirê ji wan wan bitirsîne Rabbê alemê. Ev nakî em bêjin şandiye. Yanî malûm e te dî di ayet nedî de jî ku Rabbê alemê gotiye dibe weke sûretê En'am de di ayetekî de Rabbê alemê gotibû yan dibêjin ya Rabbî beriya me te ji di mileta re fille û cihûya re te kîtab şand ya Rabbî te we xeberdar kir ya Rabbî eger te ji me re te kîtab neşand eger me zanibûya kîtabê ku ji wan re hatine ji me re jî hatibûya me îman anîbûna. A Rabbê alemê ji bo xatirê ku tê hincekê wan însana nemîne mazeretê wanekê nemîne Rabbê alemê ev kîtaba hanekê ev pêxemberê hanekê ji însana re şandine. Îja Rabbê alemê heta vê divê sond xwar wel murselatê fel asifati asfa sond xwar sond xwar sond xwar ji bo çi? Ha ji bo xatirê vê ayeta ku vêga em ê bixwînin ji bo xatirê xebera wê bide me. Çi ye ew jî? Innema tu'adûne lewaqî. Bi rastî ew qiyameta ku peymana wê ji we re hatiye dayîn teqez dê bibe ew ê were cî. Ew qiyamet ew ê ji te re bêjim yanî ew ê were cî. Ez son dixwim. Son dixwim bi çi cî? Ew qiyameta ku ji we re hatiye weadkirin, peymana wê ji we re hatiye dayîn, ew qiyamet misoger ew ê pêk were. Malûm e yanî însan bi xwe jî li dinyayê. Eger însanek sûcekî bike li dinyayê, malûm e em bi xwe jî em bêjin yanî lazim e ev însan bê cirm kir. Îro di qanûnê dinyayê tevî de jî kî çi dike ji bo xatirê em bêjin were cirmkirin di însan de wisa xwestekeke wiha ye. Vêga pirs bikim însanek were keve diziya mala me de em ê telefonê polîsa bikin, eskera bikin, em bika were wa diz ketiye mala me. Çima? Ji ber du em vê heqsiziya halakê em qebûl nakin. Yanî vicdanê însana, wijdanê însana qebûl nake. Êdî malûm e însan li dinyayê dema guneha bike jî yanî jê re jî em bêjin cirmek lazim e. Yanî ev nakê em bêjin jê re cirmek lazim e. Tu îcarnan hinek dibêjin ya dibê hema însan em bêjin yanî qencî kir yanî em bêjin tiştekî însan kar neke hema wijdanê însan rehet dibe ew bes. Em bêjin te qencîke mezin kir piştî wê em bêjin tu mirî. Ka ew wijdanê te çawa rehet bibe te tu te rehet te rehetî te nedît. Yan jî em bêjin dibêje yanî eger însan sûcek kir ew xwe de cezayê nakê bide. Dibe ku li dinyayê nede ferz kim. Yani weke bêjin ew ê tiştek were serî nake. Ew ê rojekî cîkî de bibîne. Ferz kim însanek yek kûş bê sûc û bê sedek roja dî mir û me tiştekî nakê me nedît. Te carna hinek însan jî li dinyayê hene em bêjin falan kesa çi zalim e û şere bêjin ev qas însan kuşt û neheqî û neqencî kir û paşî bi vî rengî mir lo. Yani însan de çima ev însanê han wisa em bêjin çi ceza nedît, çi cirm nedît, însan bi vê diêşe. Îca di fitreta însan de ev heye ji we. Îca Rabbê alemê dibêje ew rojek, ew roja ku em bêjin me ji we re daye, em bêjin peymanê we me ji we re daye, me ji we re wead kiriye, ji te re bêjin ew roj ew ê were, Rabbê alemê ew ê hesabê van însana tebeqe bide dîtin. Ha, îro em meyzenin zalim bi zulma xwe diçin, mazlûm jî bi şeklî dimînin stûxwar, belengaz, em bêjin heyfê wan, heyfa wan, mafê wan nayê standin. Ha, Rabbê alemê eger li dinyayê carna, carna li ber çavê însana heyfa, heyf û tola însanê mazlûm û belengaz û bindest distîne, lê belê carna jî nastîne. Carna em bêjin li dinyayê em bêjin hinekî ji wan re em bêjin we te'mijîne ji bo wî ezabî, lê belê ezabê mezin axiretê ye. Tê Rabbê alemê ji Qur'ana pîroz zalikel ezab wel ezabul axireti ekberu lew kanu ya'lemun. Dibe ev ezabê dinyayê, ezabê axiretê hê bêtir meztir e. Tên malûm e îro însan e li dinyayê em bêjin hezar însanî bikuje. Em bêjin tu wî bikujî dibe heyfa yekî. Baş e heyfa 999 tê çawa bistî? Tu nikarî vî însanî careke sax bikî em bêjin careke dî bikujî. Bi tenê dikarî carekî dî bikujî. Lê belê Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de jî ku gotiye di wir de ne dimirin ne sax dibînî. Daîma ew nake ew ê bimirin sax bibin, bimirin sax bibin. Vî şeklî daîmî seraqet ji wan re ezab heye. Îro em bêjin tu însanekî eger tu bixî hepsê de em bêjin kuştina însanekî em bêjin 70 sal hepis be ferz kim ya jî 30 sal hepis be însan kî hezar însan kuştine weke qetlîama Helepçeyê êgo kiriye. Tu rabî em bêjin tu bixî hepsê de. Tu emrê wî tevî di hepsê de derbas bikî, hê dibe heyfa însankî bi tenê. Baş e ev 999 însanî em pê ew bal 1000 însanê dî heyf û tola wan ew ê bibe çi? Jê re lazim e ku hepseke wiha hebe ku hepseke wiha hebe ku em bêjin yanî daîm sereka tê de be ku da ku em bêjin yanî ji te re bêjim yanî cilma wî bire dayîn, ceza wî bê dayîn ku hepseke wiha daîmî seraqet ji wî însanî re hebe. Îcar Rabbê Alemê wê roja qiyametê ji bo van însanê han amade kiriye, kar kiriye ji bo xatir ku em bêjin yanî cezayê van însana bêkêmanî bide, bêkêmanî bide. Ji Rabbê Alemê vê ayetê de got, Innema tu'adûne lewaqî. Bi rastî ew qiyameta ku peymana wê ji we re hatiye dayîn, teqez dê bê, ew ê were jê re, jê re guman û şibhe tune ye. Malûm e Rabbê Alemê dema gote bibe wê bibe. Tedî malûm e sûrê Tebbet de dema ku Rabbê Alemê em bêjin apê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam tehdîd dike, dibe Tebbet yeda Ebî Lehebîn we teb. Dibe destê Ebû Leheb em bêjin bişke em bêjin weke jê re ezab jê re were. Em bêjin bikeve cehennemê de. We tebbe bûj. Yani ew îş bûj. Malûm e bû jî lê belê dema ku ev ayet em bêjin hate daxistin nazil bû Ebû Leheb hê heyatê çawa Rabbê Alemê got û ew însan yani weke bêjî ew însan di cehennemê de yî. Yani lê belê li heyatê ye. Çima jî Rabbê Alemê xwest ku vê bêje. Yani dema ku min qerar da ji nebûna vê îşî re em bêjin tu sebeb tune. Tê carna em bi xwe jî em di ziman ser zimanê Kurdî, Tirkî em bêjin ew îş xilas ku. Ya ew îş xilas ku. Yani îca ew filta wî tune. Yani weke bêjin weke çêbû bû jî yani. Ca Rabbê Alemê we teb ew îş xilas ku. Yani filta Ebû Leheb tune muheqeq ew ê bikeve agir seyesla naren. Yani mesela tevî ji xwe însanekî ew ke texmîn dikim ew jî rahibekî keşekî fille ye piştî vê ayetê dixwîne Misliman dibe. Jê re bên bi çima tu Misliman bû? Ev ayeta han min Misliman. Bi kemî jî piştî ku ev ayet daket Ebû Leheb li heyatê. Yani ku Rabbê Alemê got ew ketiye cehennemê xilas bû. Ebû Leheb karîbû bêje wela va ez Misliman bûm haşa Rabbê we derew kir. Karîbû lo bêjî lê belê digel vê jî îman nean. Û Rabbê Alemê got ew însan weke bêje îmanê nayîne û weke bi cehennemê de ev gotina Rabbê Alemê dinyayê li Quranê de ev gotin hate meydan min bi çavê xwe ev ayeta hanekê min dît min xwend min fêm kir ku ev ayet heq e ev Quran heq e ji bo wê nakê min îman an. Êdî Rabbê Alemê vir de ji got innema tu'adûne lewaqî. Bi rastî ew qiyameta ku peymana wê ji we re hatiye dayî teqez dê bê ew ê were misoger. Bêguman bê şubhe ew qiyamet ew ê were Rabbê Alemê ew ê hesabê vê heyat ahanekî ew ê bipirse. Îcar Rabbê Alemê beriya ew rû bi ser me de were. Mirineke ser îmanê nesîbê me bike înşallah. Û Rabbê Alemê evan zalimê ku zulmê dikin beriya roja qiyametê li dinyayê jî bi me bide dîtin ku em ber çavê xwe em bibînin ku Rabbê Alemê wan ezab dike, wan helak da ku dilê me rehet bibe. Her wekî ayet bê weyeşfî sudûra qewmîn mu'minîn ji bo xatirê dilê mumina şîfa bibe, sedra wan şîfa be, rehet bibe. Weyuzhîb geyza kulûbihîm ji bo xatirê ew kîn û ew ka di nava mislimanan em bêjin here, Rabbê Alemê dixwaze ku li dinyayê wan bide ezabdayîn. Em hêvî dikin di serî de evan zalimê ku zulmê li birayê me Filistînî dikin, van siyonîsta Rabbê Alemê helaka wan dîtina wê neke nesîbê me we temaşevan hêja bike înşallah. Rabbê Alemê bi hewara wan birayê me yê misliman de here û wan artêşê ku em nabînin wan artêşê xeybî bi hewara wan de bişîne. Ê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin. Bi min di xweşî de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.